Demeke dirêj e Destaya Bilinda Kurdî rastî gelek pirsgirêkan tê, bi taybetî piştî bûyerên Amûdê û kuştin û birîndarkirina bi dehan kesan. Pirsgirêka Destaya Bilind mezintir bû. Ji bo zelalkirina pirsgirêkên Destaya Bilind, Ehmed Silêman bû mêvanê me di stûdya Arta FM de. Ehmed Silêman peyvdarê Destaya Bilinda Kurdî ye. Hevkarê me Sîrwan Hacberko ev hevpeyvîn pê re pêk anî. Niha di stûdyo de Ehmed Silêman peyvdarê Desteya Bilind bi me re ye. Tu bi xêr hatî kek Ehmed. Spas, gelek spas. Destpêkê dixwaz dixwazim we pîroz bikim li ser vê ezgeha we. Bi hêvî min jî ki têkeve wê alîkariyê bike çawa karibe civata kurdî, civata deverê bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi xelkê dinê karibe bibe alîkar ji bo aramiya wê û herwiha jî pêşveçûna wê. Gelek spas. Spas ji te re kek Ehmed. Hesteke çawa ku mirov peyvdarê destehekê be ku kêm zêde şelel ketiye? Bi rastî ew bi xwe gelek zehmetî yanî mere gelek lê disekinê gi mere bibêjî ya mere nebêjî. Yanî ana te wexta gi te kerem kir te xwest jî dîsa jî belkî ew zehmetî bû gi em li ser heyetekê biştexilin û peyvdarê wê bi û nikaribe bersiva wê jî bide ka îro çi jê tê xwestin û çi divê bike jî. Mexabin tiştekî cê esefê lê ev e, waqeê wê ev e. Niha halê hazir wek me got Desteya Bilind piraniya endamê wê li malê rûniştine. Mirov dikare bêje ku Desteya Bilind a Kurdî yanî hîn heye. Dikare bêje mafê wê yê hebûnê hîn heye. Yanî ew deste wek Desteya Bilind a Kurdî xebata xwe didomîne. Deste wek te dî biryara ku pê hatî avakirin ew li gor Peymana Hewlêrê hat avakirin. Û her wiha jî şer'iyeta xwe ji her du encumena stend wexta ku endamê xwe pêşkêş kirin di nav xwe de hilbijartin. Bi wê awayê hîn ez dikarim bêjim desteye heye. Ji ber ku ew peyman hîn tu aliya negotine em nema girêdayî wêna ne û hîn desteyî wek desteyî wek heyetekê Di baweriya min de li cihê xwe yê lê belkî bêkar e ez karim wina bibêjim û biryara me jî ne bi vî rengî bû wek hevala ge biryara xwe stendin belkî wek meselak şexsî di mesela Amûdê de her yek ji me wexta ge ez bi xwe wek endamekî di destaya bilind de û me dît ge me nikarîbû rolek bilîsta heger ev nebaya wê baş ba piştî bû jî ge me çilo karîbû rolek bilîsta ge Ew tişta gi tê dibû, ew xerabiyê û kêmaniyek tê dibûn, yanî bihatana si me nikarîbû ew jî kiribaya ji bo sekna wê. Ez wek însanekî wilo li cem min moralê min bû ew gi ez bibêjim ez bi xwe ti ciyê xwe di nav vê destayê de nabînim. Lê wexta gi tu dîsa vegere wek berpirsyarekî, wek ewek ne di hundirê kirêzakê de gi mere xwe jê bide alî bi qasî gi mere Dîsa jî di nav de karê xwe bikin, mere karibe rola xwe bilîze. Ew a ji me re tê xwestin, zehmetiyê wê gelek in, nerazîbûn jê gelek e. Xwestina xelkê ji me re wexta me re nikaribe bersiva wê bide wek min destpêk destpêkê got zehmetiyê wê ew in. Lê dîsa vedigere dibêje ev dezgeh yan dezgehek din ev Serkirdayetiya gi a gi heye bi çi awayî bi dîsa jê tê xwestin gi civata xwe û her wiha jî rewşa devera xwe û xelkê xwe biparêze. Di bin wêna de me ev biryara gi ez xwe bikişînim îro me nestend, ji xêrî gi ev ne mafê min e. Ev bi xwe mafê Encumena Niştimanî Kurdî ye. Ew encumen a gi tê de hatî hilbijartin ew kar ji min re bêje hebûna te tê de erê na. Ne partîk heqê wê nayê, ne şexsek ji me heqê wî nayê. Şexsek belkî karibe bêje ez ji her tiştî min xwe da alî, ez nema tê di xebatê dikim, ne di siyasetê de, ne di hundirê encûmenê de, ne di partiya xwe de, her wiha jî di vî cîhanê de bera ji xwe re hevalekî di hilbijêrin. Lê madam ku tu wek partî biryara te tê de ne rast bû û me civata xwe jî kir wek ew heyeta ku jêr dibêjin wek dibêje a ku Merceîyê ji bo xatirê destaya bilind em civiyan 21 kes tê de nîqaş bû em xwe bikişînin, em telîq bikin, em çi bikin, biryar bû ew madam gi danûstendin çêdibe, madam gi daxwaza rûniştinekê ji aliyê Encumena Niştiman a Cimana Gel heye ji bo em vê meselê çawa bi hev re nîqaşê bikin, rêkê jêr bibînin. Baştir ew e biryara me bimîne piştî wêna em bimînin wek Desteya Bilind em îro nekin. Lê mixabin ew hevalana jî wilo dîtin munasib. Ev e baweriya me dîsa cê biryarê wê veger Encumena Niştimanî Kurdî ewa gi bibêje ev destayî ji alî me de heye tune ew biryar a wênayê ne a kesekî îro. Ew hevalên ku tu behsa wan dike Îsmaîl Hemê ji Partiya Yekîtî, Seûd Mela ji El Partî û bavê Lorîn Beşar Emîn ji Partiya Azadî ku niha endametiya xwe sekinandine. Niha wek Desteya Bilind piştî bûyerên Amûdê ku xelkên Amûdê bi taybetî û Kurdên li seraserê dinyayê pê êşiyan ta niha helwesteke ji eşkere ji Desteya Bilind derneketiye. Gelo sedem çi ye? Bi taybetî eger em bibînin yan jî em bizanin ku Desteya Bilind xwe wek desthilata li herêmên Kurdî dibîne. Ev desthilat çima heta niha helwesteke eşkere û zelal li ser bûyeran pêşkêş nekiriye nerîna te de? Destayî rewşa wê ne îroyî ji ber ku bûyerê Amûdê çêbûne. Destayî ev çar meh bûye. Destpêka wê bêtirî xwe muşkila wê muşkila Encumena Niştimanî Kurdî bû. Ew pirsgirêkê ku di hundirê wê çêbûn nikarîbûn mesela xwe çareser bikin. Civata wê jî civatek neserketî bû. Hinek kêmanî tê çêbûn ji bo wêna jî karê destayî jî pêv girêdayî bû ji alî nûnerê wêna di hundirê destayê de û ew berdewam kir heta ana jî. Li aliyê din ê jî piştî ku di encûmenê de hilbijartina Bişar Emîn wek nûnerê encûmenê û her wiha jî endamê Partiya Azadî û kêşê di navbera Azadî û PYD'ê de jî ew bû ciyekê ku bibêje ew jî cî bû sedemek bû mişkilak ji wan meşakilê ku ev destayî nema karê xwe dikir. Destayî ji çar meha de em dikarin bibêjin erê me negotiye em em wek biryarek pê bê stendin ku nema karê xwe dike ji bo xatirê Dîsa ev destayî bimîne. Yanî wek wek heyetekê bimîne lê bi rastî karê wê, xebata wê ji bo xatirê ku karibe wek desthilat ya wek rengekî ku çilo karibe her du encumena karê wê birêve bibe tiştek ji wêna ji çar meha de nebûye û aniha jî wê di baweriya min de wek destayî nikare bi hev re bike. Madam ki ana va sê heval xwe dane alî. Êdî jî em ne hazir in pêşdarî ti civata awa dibe. Dimîne di dîsa diwarê her du encumena bi hev re. Ya diwarê belkî ez wek endamekî di hundirê destayê de ew danûstendinê xwe wek şexsî ez çilo karibim rolekê bilîzim di vê mesela hanê di van kêşeyê ki çêbûne ê min li cem me giringiya mezin li pêşiya me her kesekî gilcê xwe Tu wek însanekî di warê ragihandinê de, ez wek însanekî di siyasetê di xebatê dikim, yekî din civatê de, yekî din serok eşîrê, çi kesekî kurdî kari bi rolekê birîzî ji bo xatirê ev bûyerên Amûdê tiştê ki jê derketin em karibin nehêlin firehtir bibe. Xemgîniyek mezin li cem me gişa jî çêkir. Bajarek bi rastî birîndar bû, berê birînê wê jî gelek in. Bes ev birîn belkî zehmetiya wê na ki bi destê xwe xwe bi xwe, yanî li cem xelkê Amûdê ew tişta ki çêbû hêviya wê tune bû ki xortekî kurd ew xortê kurd xwe dibînî desthilat belkî qebûl bike bes bi vî rengî pê re teamulê bike belkî ne di baweriya wî de bû ew ag anka birîna mezin li cem xelkê Amûdê ye. Ew ê ku gilayê wî şehîd ketî belkî wê gelekî hesan ba li cem wî na wexta ki bi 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 destê Rejîmê ba ya lê belkî di şerekî din de dîsa jî wê xerab ba lê mexabin ew rengê gi anha li ser xwe disekine wê bibêje ez ê berê xwe bidim kê û ji kê re bibêjim ew a zehmetî ye. Li aliyê dinê jî ê go gi xwe didît çilo karibe rewa xwe ji miletê xwe bistîne ew rewa ana hêdî hêdî ji kenan îro zehmetiyek em wê karibin vegerînin. Ev ji cem me ev kêşe ev rewş em çilo karibin aniha Yanî destê xwe deynin ser nehêlin firehtir bibe, nehêlin girantir bibe, nehêlin ew tişta jê tê xwestin û a gi jêr kar dibe hazirî jî dibe ge em nema karibin bi gên hevdû, em nema karin bi hevdû re bixebitin û awaya wê çaxê mirina doza me ye. Di vê rew di vê di vê firseta zêrîn gi ji me re hatiye em bi hêvî ne her yek di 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 alî xwe dê karibe Di wî warî ti karekî bike belkî em karibin siviktir bikin û ez bi hêvî me em ê karibin siviktir bikin ji ber yanî ew aqilmendê miletê me miletê me bi xwe wek miletekî ne yekî heqû dike tim tişta di xwe re dihêle gelek xel ser dibêjin dibe miletê kurd bê zakîreyê miletê kurd ne bê zakîreyê bes miletê kurd tim yanî bi rehetî kare derbasî jiyanê bibe. Wexta êşa xwe ji bîr dike ne gi ji bîr dike na dibêje. Di bîra xwe tîne dibêje ev nexweşî ji bo carek din jî em di bîra xwe dinênin. Qey ne? Belê. Em ê çawa bihêlin ku ew nexweşî dubare nebe? Yanî ew bûyerên Amûdê ku çêbûn çawa wek tevgera siyasî, wek xelk bi xwe, welatî her yek bi xwe çawa em ê bihêlin ku ev yek dubare nebe, rê li ber bikaranîna çekan ji aliyê Kurdan ve li dijî Kurdan bê girtin? Ji xwe ev ne di warê şîreta de yî. Yanî tiştê ku bû tiştekî emelî bû, di warê pratîkê de bû, tiştên di mumaresê de û di kar de çêbûn, ew tiştana divê yanî li ser bê sekinandin. Yek jê ew tiştê ku çêbû heger eşkere nebe, bi zelal nebe, bi rastî wê bimînî cihê nexweşiyekê. Ji bo wêna jî ew lijna ku tê xwestin ji bo tehqîqekê, ew lijna ku nezîh be, negirêdayî vê encûmenê ya vê encûmenê be, ji wan kesê ku cihê baweriya Miletê me bi karibe gotina xwe bibêje ji bo xatirê alîkar ki bes tenê mane li Ewropa tu dineri yek layî wî tê kuştin li bende roja dawî ki hukum bibêje ah filan evê gog layê te kuşt muznibe bes wê dibêje ew li cem wî dibîne ki layê wî giya heqê xwe ji bo wêna jî ew gunehkarî divê bê xuyakirin ka çawa çêbû û çilo çêbû ev yek a diduwa ew tiştê gog jê derketin em çilo karin Amûdê Belkî di van şehîdê xwe de em nema karin wan vegerîn ev çûn, lê em karibin rewşa Amûdê vegerîn beriya wan bûyera. Ev meseleyê girtinê xelkê wên bên berdan, baweriya min lêborînek ji bê xwestin ji wan aliyê ku ev mesele kirin û bi mêranî vê meselê ser bisekinin, Di dîtina min de wê karibin alîkariyê bi xwe re jî bikin û bi me re jî bikin çilo em karibin bi hev re karekî bikin em van mesela yanî wê rehetiyê têxin nav miletê xwe de. Wek min got em karin dîsa herin li cem van xizmên nemirên xwe em herin maçî wek dibêjin nigê wan kin em bêjin me efû bikin. Ji ber ku bi rastî êşa we giran e, xemgîniya we gelekî mezin e, em jî pê dêşin. Ramanê me tev bi wê nerin, bes em dîsa ji wer dibêjin doza Kurd, devera Kurd, mafê Kurd mestir e ji her yekî ji me, ji bo wêna jî em mecbûr in ku em karibin vê meselê destê xwe deynin ser birînê xwe û bi hev re jî dîsa berdewamiya jiyana xwe bikin a gi misteqbelê û a gi bîranîna wan nemirayê gi bibêjin evana dehiya fitnakê li ser miletê me bû. Sedema bingehîn ku yanî ev pirsgirêk ji ber çê dibin li gorî we, li gorî Encûmena Kurdî ku tu jî endamek wê ye, nepêkanîna yan jî nebicîkirina Peymana Hewlêrê ye. Gelo em dikarin bêjin roja ku li Amûdê ew kes hatin kuştin, Peymana Hewlêrê jî pê hat kuştin yan jî hûn hêviyekê dibînin ku ev peyman bi rastî Di navbera Encûmena Niştimanî ya Kurdî û Encûmena Gel de a girêdayî PYD'ê û TEV-DEM'ê wê karibe pêk bê yan jî pêwîstî bi lihevhatineke din heye. Ez dibêjim yanî rewşa tevgera Kurdî di nav de jî ev Peymana Hewlêr, di nav de ev her du encûmen. Dîtina me ev du sala ji me re da xuyakirin gelek girêk hene me nikarîbû bi hev re vekiraya. Û ez dibêjim yanî divê em bi hev re dîsa jî bifikirin ge em ew girêk nehatin vekirin çi bûn, ji bo çi bûn, çawa bûn, ew aliyatê ge me nikarîbû pê ava kiriba ew aliyat divê em lê vegerin. Li cem me lêvegerek gelekî giring e aniha li van heyatê ge me ava kirine di nav wan de jî destaya bilind, di nav wan de her du encûmen, Dîtina me wê berdewamiya wê nema karibe baş alîkariya pêşerojê bike. Tê xwestin em li ser tiştê xwe li ser wana bisekinin ji ber hinek jê bûne wek dibêje di hundirê di hundirê va vê encûmenê ya vê encûmenê de di hundirê destaya bilind de muşkilenên nema biçûçik in bi qasî gi gi neyê guhertin li gor wê rewş wê gelekî zehmet bikaribe alîkariyê bike. Ji bo wê jî Em bi hewce ne ku em karibin tertîbek nih ji mala kurdî re deynin ewa ku karibe xizmeta pêşerojê bike. Bi rastî ez nedibêjim em ê her tiştê ku hatî avakirin li ser wê ji sifir em ê dest pê bikin. Tiştin hene avakirî ne em ê bihêlin lê tiştin jî hene ew avayî bi xwe wê çaxê şaşiyê wê hebûn anha ew şaşî serrast nebin wê ew avayî nikare xidmetê bike û em ê nikaribin tê di jiyanekê baş bikin jî. Niha girêdayî vê ku mirov diçe heta mekteba Desteya Bilind mirov tenê endamên girêdayî PYD û TEV-DEM'ê dibîne. YPG, Esayîş. Yanî şirîkên we dê desteya bilind e dibêjin kerem bikin bi me re yanî em xwe didin kuştin, em herêmên kurdî diparêzin, keç û xortên me ne, kerem bikin em bi hev re vê desthilatê dabeş bikin, hûn jî beşdarî wê bibin. Gelo hûn naxwazin yan astengiyên din hene ya mesele çi ye? Hinek jê yanî bi du aliya ve girêdayî bû. Ew peyman baweriya min di destpêka gihat emzekirin hinek partî hebûn baweriya wan pê nedihat. Wexta ku tu baweriya tevkarekî neyê divê tu wê baweriyê eşkere bi doxuyakirin. Kîjan partî? Ez dibêjim hinek partî. Ez naxwazim bi nav bikim. Hinek hêz hebûn yanî wexta ku destpêkê de tu bibêjî ez baweriya min bi vê peymanê nayê ya ev peyman divê bi vî rengî bê avakirin baştir e ku bimînî ciyekî ku tu ji alîkî dibê ez erê dikim û emze dikim û tu ji aliyê din jî wilo jêr lazim dibe kar bibe ew bibe tu wî karî jî pêşkêş nake. Ez dibêjim. Yanî ew ew partiyên ku niha endametiya xwe cemidandine? Di nav Encumena Niştimanî Kurdî de ew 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 bi rastî hebû. Û ew bû sebebekî mezin ku me nikarîbû wek encûmen em şirîkekî li gorî gijmetê xwestin, ji ber di nav me de ew bawerî gelekî zeîf bû. Di nav me de ew îmkanatê ku em karibin hevbeş bin, meselen li aliyê îmkanatê eskerî, li aliyê îmkanatê ê ku di warê xedemî de, di warê emnî de ku em pêşkêş bikin, em ne giş wek hevdu bûn. Lê ji me gişa dihat xwestin wek hev. Û ê gog nikarîbû jî nedigot meselen ez vî karî nikarim bikim û evaya tiştekî giring e baş e bera partiyê gi karin bikin vêna pêş bikêşin. Na digotin em vî karî nekin. Bi alîkî dide li pêşiya wî karî dadisendin. Di nav de jî hinek hebûn îmkanatê wan hebûn lê wek me got baweriya wan bi bi mesela vê hevbeşiyê. Li cem Encumena Niştimanî, Encumena Gel, ê wê jî wilo ew ruhiyeta ke karibe çilo hevbeşa bi xwe re qebûl bike gelek cara dibîne di karê hevbeş dike em çilo tev li wan bibin. Û ev muşkilek programek mezin e veya. Ew anha meselen dibînin ke em di hundirê esayîşê de nege inu em şirîkê biryara esayîşê bin. Em di nav esayîşê de bin baş e. Em di nav destaya bilind de bin baş in. Lê biryara ku çilo bê stendin, yek biryar di dosye çar di nav destaya bilind de em nabêjin destayê bi hev re biryar distend. Bes Encumena Niştimanî bi rengekî lê dinerîn û tefsîr dikirin û tenfîz dikir, Encumena Gel jî bi rengekî dê tenfîz dikir. Ev bi xwe jî ew zihniyeta ku çilo kare bi vî karê muşterek qebûl bike, bi rastî ev giş ketin ser hev de gihaştin vê qonaxa ku anha û ewana di gotinê de meselen merc yanî ewa ku wek dibêjin merceî bû ji bo xatirê avakirina vê destayê serokatiya herêm bû vekirî ev mesael me xistin nav destê wa de. Yanî ez bi xwe wek însanekî endamê wê ne bi Serok Mesûd re ne carek û ne di do ne sisiye gelekî vekirî di ew wan pirsgirêkê gihene me xistin destê wan de. Mexabin ewa jî nikarîbû wê alîkariyê bikin çawa van pirsgirêkê me jî çareser bikin û berdewam kir heyanî ku roja îro. Gelek kes dibêjin tedexula Hewlêr û Silêmanî û Qendîl bi xwe pirsgirêkan çêdikin. Yanî ku Kurdên Sûrî bi xwe bi xwe rûnên belkî karibin pirsgirêkên xwe li Qamişloyê çareser bikin çima diçin Hewlêr, Silêmanî û Qendîlê. Ew belkî reya partiya me jî yek ji wan reya ye û civata dawî jî em neçûnê ji ber wê yekê. Belkî li me jî hat nerîn gotin ev ya ji ber yanî yanî vexwendina Serok Mesûd newlo bû. Ê me bi nisbet me ne vexwendina herêm û serokatiya herêm e. Em dixwazin serokatiya herêmê nebe terefek di problemê me de. Em dixwazin Yekîtî Niştimanî Kurdî Kurdistanî nekeve nebe terefek di kêşê me de û di meşakilê me de. Em dixwazin her wiha jî Qendîl nebe cî. Baş alîkariya me bikin di dîtina siyasî, baş alîkariya me bikin di wan hala manewî de, di çawa karibin riya ji me re vekin di li gor pêwendiyê wan ku bi xelkên ji derve re hene, ew belkî cê alîkariyê yê şîretê ku dikarin alîkariyê jî bikin çilo em yekîtiya xwe biparêzin, lê gava ku bixwazin şirîkê biryarê me bin wê çaxê dibe muşkile. Ê me li cem me biryar li vir bê stendin em ê karibin qasî ku zeîf bî jî wê xidmeta me bike û wexta xurt bi ji xwe hîn çêtir. Lê biryarek ji cîkî bê wek mesela heye peymana Hewlêr bi xwe yanî hinek etrafa digot digot li ser me ferz bûye ev ev reng ji ji îtîfaqê. Ê me me ne wilo dixwest yanî. Ji bo wêna jî em dibêjin wexta ku ev îtîfaq bihata bi rengekî di hundirê vir di wek çawa me dan û stendin li vir dikir yek, di do, sê, çar li gor gimekarî bû bigiyana hev em digiyan hev û hêdî hêdî jî li ber me fireh de bû. Seqfê Peymana Hewlêr gelekî giring e, tu ez lê bixwînim ez ê bêjim ev berjewendiyê Kurdê Sûriya, mesleha Kurdê Sûriya, parastina miletê Kurd Sûriya di bi rastî peymanek cê spasiyê yê Serok Mesûd çawa ku alîkar bû ji bo xatirê pêkanîna wê, lê ez dibêjim ew xalê ku tê de hatine avakirin zêdî îmkanatê ku me karîbû ragirtana. Em bi xwe ne di qeweta wê îtîfaqê de bûn ku me karîbû bi hev re tenfîz kiriba. Yanî ji wê ew bû jî. Yanî tu di wê baweriyê de ku pêwîstî bi peymanek din heye ku hûn karibin rajin barê wê. Çima hûn peymanekê li Qamişlo yan li Amûdê çênakin? Ew ez dibêjim wek min got tertîba gi tê xwestin ji bo hala kurdî a nihri yek ji wana baweriya min di wê ev bi gi em a karibin bi hev re bikin em ê bikin. Ê gi karibin baştir bikin divê ew bi. Yanî em tiştin hene Partiyê biçûk divê bi mêranî li pêşiya biçûkbûna xwe bisekine çilo di dewra xwe de belkî meztir bin ji wê partiya xwe. Partiya mezin jî karibe ne bi çavê gogtelî madam îmkanat her tişt di destê wê de nikare teserruf bike çilo karibe bihêle biryar bimeşe ne ki musadera xeyrî xwe bike. Heger em karibin bi hev re vê mêraniyê bikin û em ne tenê wek dibê her yek ji me bifikire ki hema tişteke destî wî di ma ji wî nare. Ev a xidmetê ye. Partiya me partîk heke ne xidmeta miletê me be ez tê naxebitim. Ev destaya bilind nekeve xidmeta miletê me di ji bo xebatê ez pê naxebitim. Encumena Niştimanî Kurdî gava ku dibin problem û meşakil û ew ê wê îro kêşê wê bûne yek ji ew ê ku em nema karin pê li hev bikin. Yanî ez gelek cara ez bêjim yanî tiştek di nav Kurda de bûye ew e ku em bê hev nema karin bişuxulin û em bi hev re jî nikarin bişuxulin. Bi rastî ev divê ji hev ve be. Ev divê ji hev bibe, em çilo karibin îade tetbîq û terkîb bikin. Her yek ji me li pêşiya xwe bisekine ku çi kare bike û çi kare di vî warî de jî gavekê bavêje û a jê tê xwestin. Hinek hene çi ji min tê ji te tê xwestin, ez ji te bixwazim gelek mêranî ye, ji min re rehet e. Bes mêraniya ew e ku tu bibêjî wela aha ev ji min tê xwestin gerek ez bikim û yek jî li cem me heye ez a xwe bibêjim ez bêjim aha ev ji me tê xwestin em bikin wê bibe alîkar ku em bigihên biryarê rast. Kak Ahmed, gotina dawî ji bo xelkên Amûdê ne wek peyvdarê Desteya Bilind wek Ahmed Silêman Kurdek, siyasetvanek tu çi ji xelkê Amûdê re dibêjî piştî van bûyerên ku çêbûn? Ez ji xwe yanî xemgîniya xwe bi malbatên şehîda re, bi wan hevalên nefsî gelekî êşiyan di malê xwe de di wan her du şeva de. Di wa teserrufa ki mumaresatê ki di heqê wa insana dihat kirin, ez wek insanekî yanî pê gelekî êşiyam ge ev tecrube ji me re wek miletekî, ji me re heger em bixwazin sibe em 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 karekî ji xwe re bikin, ji bo îdara xwe bikin, evaya nîşanek xerab bû di heqê me de. Ez dixwazim ji xelkê Amûdê re bibêjim wek bajarekî dîrokî di dîroka miletê me de naskiriyê bi zanebûnê, naskiriyê bi çand, naskiriyê bi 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 dîtina xwe yî berfireh, naskiriyê wek gotina ku dibê dikevir kî li kura dijiyekî Amûdî jê derdikeve ewaya giringiyekê dixistê Amûdê de ji bo wê na jî belkî gelek cara Amûd dibe Yanî ev tişta ku çêbû ebeden dijminê Kurd jê ne dûr bû çilo me têxi wê astengê ji bo wêna jî Amûd bû armanc divê me di vî warî de. Lê Amûd ez wilo pê bawer im ku çawa karîbû sînema Amûdê derbas kir mêranî û dîsa jiyana xwe nih bike û bibe perçak ji xebata miletê xwe. Çawa toşa Amûdê karîbû li ser xwe vegerîne bi rengekî di xwe nih bike. Şewata Amûdê çawa ew şewat illeh dîsa jî avayiyekê di jiyana xwe de pê bibîne. Ev tecribe di destelata kurdî de di nav me de bi xwe bi xwe ez dibêjim Amûdê wê wêna tecribeyê serrast bike û ewaya jî serbilendiyê serbilindayiyek mezin ji me teva re yê ji xelkê Amûdê re yê bi taybetî û zengîlbûnekê ki sibe karibin dîsa me bielimîne em çilo karibin hevdu hukum bikin. Ji bo wê jî ev tecribe taliya wê jî xelkê Amûdê wê nîşan bidin ki dixwazin me serrast bikin. Ez bi wî awayî berê xwe didim xelkê Amûdê ki bi vê mesûliyetê teserûf bikin, xortê wê, ciwanê wê, berpirsyarê wê çi kesî ki tê de be û ez bi hêvî min jî ki ahlê Amûdê li gor wê mesûliyetê ne û ez wilo jî wa dibînim û wê karibin dîsa jî wek çawa tiştê berê derbas kirin wê vêna jî derbas kirin bi rengekî nihtir jiyana xwe û xebata xwe jî di xidmeta miletê xwe de û spas ji we re jî gelek spas. Gelek spas ji bo te jî Kek Ehmed Silêman, peyvdarê Desteya Bilind a Kurdî got li vê derê bû îro. Di yekemîn roja weşana me ya Radyoya Arda FM de li bajarê Amûdê me bi te re behsa Desteya Bilind û pirsgirêkên wê û rêyên çareseriyê ji bo yekgirtina mala Kurdî wek te behs kir. Zor spas careke din ji bo amadebûna te.